Guhdarên Hêvî FM yên hêja û delal dema we xweş bê. Ez Buşra Hamd bi we re me di bernameya Jin Dikarê. Guhdarên delal em di xeleka xwe ya vê hefteyê mêvandariya jinekê ji bajarê Dêrikê ne û ew ê ji me re xwe bidê naskirin. Em bi xêr hatina te dikin. Ez jî bi xêr hatina we dikim ser sera û ser çava hatîn. Ez Bihara Eynê me ji bajarê Dêrik. Di vê taxê de Xwedê da me mezin bîme û niha li taxê de Zarokên min jî Xwedê dane o jî mezin bîne di vê taxê de. Mala me li meydana Azadî ye, Serkaniya Eskerî. Ez mewlîdê 1965 me. Di wextê me de keçê xwendekar kêm bîn û yê çûne medresê bi jimar bûn. Heta safa heftê min xwendiye sine cihê me safa heştê. Mixabin ez min di malekî dewlemend û xuyayî de jiyan kiriye û ez bi delalkirî mezin bîme û hatime xweyî kirin lê mixabin min xwendina xwe temam nekir. Nesîbê me zû hat em çûne ser nesîbê xwe. Ez safa heftê zewicî me û ez ji vê dê çûme çûme Sergaya. Sergaya dikevê gundê dora Şamê de tenişta Zebedanê de. 28 sala Min li wê dê jiyan kiriye. Neh zarokên min elhemdulillah çêbûne. Ez rêvebera Rewşenbîrê Dêrikê û Beravê û Koçerata me û ez mala xwe jî bi rêve dibim. Belê tu weke jinik karker tu îro rewşa jina Kurd li Rojavayê Kurdistanê tu çawa dibînî? Jina Kurd li vê dê xwe isbat kiriye, xwe azad kiriye. Mil milê birayê xwe re şer dike di hemî asta de, di asta siyasî de, tiya dîrokî de, paristinê de. Hemî asta de jinê cihê xwe girtiye. Îro jinê xwe isbat kiriye û jin digotin berê jin nîvê civakê ye, jin civak tev e. Çimku îro ya kezeba xwe didê jin e. Îro ya vî bajarî kar di vî bajarî de dikê jin e. Her dayîke vî zarê xwe yî dike û mezin dike bi hesirê çava didê û heta jin dest avêje çek û rexta tenişta birayê xwe yê mêr de disekinê welatê xwe diparêzê. Belê demên borî de demên berê we jiyana xwe çawa diborand? Bi Xwedê demê borê de berê de ne wek niha xweşî jî hebî û nexweşî jî hebî. Demê berê de jin ji mal nederket ez xwe yek jê bîm min dev ji xwendinê berda çûme xerîbiya. Min li wê derê min mutalaa mucelekî û cerîdekî jî nekiriye. Bes inceq min derse zarokê xwe bigotanê. Mixabin zarokê me yê mezin em mektûm bîn. Nekarî xwendina xwe berdewam bikin. Her kesî gihane camia, cemaeta em qebûl nekirin. Me gelkî astengî ji ber vê tiştê ew kir û gelek kul û derd mane dilê zarokê me de xwendina xwe temam nekir. Belê te got ez 28 sala ez mame xerîbiyê. We li wê derê çawa nî jiyana xwe borand? Me jiyana xwe ewrî gelkî ez xwedê ji welatê xwe çûm ez biçûk jî bûm û ez min xerîbî nedîtibûn. Min gelkî bêhna min li xerîbiyê teng bû. Gelkî bêhna min teng bû heta hêdî hêdî Ez ketim ser cewî wî miletî, ez ketim ser adet û teqalîdê wa û heta zimanê wa, ez jinekî kurd im, heta zimanê wa rast ez erebî diştexilim û em nav mesîhî birayê xwe yê mesîhî de li vê dê jiyan dikin bes ew gelek tişt wa digot min fêhm nedikir. Heta ez ketim ser taw bayê wa, zarokê me çêbûn, em me têkilî bi hevdu re kirin. Çi cudahiya jiyana vê derê û ya wê derê hebî? Miletê me yê kurd adet û teqalîdî wî şî Şî miletê dinyayê hemiyê xweştir e. Heta hecêkirina wî, heta nîzikatiya wî, heta adet û teqalîdê me şî dinyayê hemiyê xweştir in. Ew heta adatê we hemî cidayî me ne. Heta dawatê wan ne mixtelat in. Jin û mêr divê hevdu nebînin di dawata de, dera de. Em ji vê dê çûm ez cewekî ketim cewek dîtirkê de. Ez adetekî qulibîm cê de şev û rojekî de Ketim adetekî dîtirkê de. Vê tiştên piçkî zehmetî dîtin. Teban miletê me li vê dê gelek miletê me sal û tema ne we li wê derê ne welê ye. Li wê derê hemî miheceb in û hemî xwe cilê dirêj in. Ez cê de ketime di ewa wa de. Te zehmetî dîtin wî demê? Bi Xwedê destpêkê de erê bes vê taliyê wextê min cîranê xwe nas derdorê xwe nas kir. Hêdî min astengî dît zarokê min jî çêbûn. Ez bi jiyana xwe ya rojane miştixûl bûm bi zarê xwe, bi mala xwe, bi xwendina we. Piçkî min kulê xwe û derdê xwe piçkî ji bîr kirin. Xwedê em malek tenê bûn li ser xaya. Digotin me navê bab û bapîr û kinya me nav û peşnavê me winda bî navê me bî Bêtilkurdî. Ev tiştekî gelkî serbilindayî ye û serfirazî ye. 28 sal e ez mame xerîbiya û di nav ereba de. Êdî min bawer nedikir ez li bajarê xwe vegerim, li welatê xwe vegerim. 28 sal e ez mam, me bi zarokê xwe re bi kurdî diştexilîn. Bes em çi bikin medrese erebî ye û cîran erebî ne û leyîstok erebî ye. Piçkî zimanê we yê kurdî te'ban bû. Bi kurdî gelkî nediştexilîn. Wextê em li bajarê xwe vegeran salekî du sala sê sala zarê me elimîn loxetê xwe yê kurdî maşallah ji min sibehê tek diştexilin. Niha zarok te hemî bi kurdî taxivin. Kurdî kurdiya jî gelek taze ye. Belê demê ku hîn vegeran welatê xwe zehmetiyê ketin pêşiya we. Zehmetî fêceka were weka gotî timbêlekî pêş de bişixulîne û paş de paş re bîne enerî vegerîne. Dîsanê em li dîroka xwe ya berê vegeran. Em em li urf û adet û teqalîdê xwe yê kurdîtiyê vegeran li vê derê. Heta sala ewilî ez çûme Newrozê min nezanî Newroz çawa ye. 27 sal e emreke min ji bajarê xwe welatê xwe dûr dikeve. Demê hîn li Serxaya hîn neçûn Newrozê. Newroza me çawa çêbî? Piştî hingê em çar pênc mal gihan hevdu. Destpêkê de em tenê li wê derê bûn. Çar pênc mal em li wê derê gihan hevdu malê Kurd. Em diçûn ber çemekî me ji xwe re xwana xwe çêdikir, me sûret ji xwe re kişandin. Me digot ev e Newroza me, me çê bêhtir me Newroz nedîtiye. Hîn min di mala xwe de min karê xwe dikir, min dersê zarokê xwe digotin wa, mişwara cilik bi dest çêdikirin, ser derziya tentenê, ser di sîxka mişwara çêdikirin, min mala xwe rêve dibir. Min ti refahiyet û ti heyat neda xwe. Min hemî da mala xwe, min da zarokê xwe. Heta min zarokê xwe pêş xistin, min gihandin vê demê. Belê te cudahî navbera azadiya jina Kurd û azadiya wa jina. Gelek, gelek ferq û cuda heye. Dema ez çûyîm û dema niha jî ew jî ferqatiya we gelek heye. Dema ez çûyîm zilamê we hemî derketin tehrîbê an malê dirûniştin jinê we di bexçe de çixulin. Hemî jî serxeya bajarekî gelekî xweş e. Bajarekî zozan e. Çiyayê wê wek çiyayê Sîpanê Xelatê her demî mij û moran e. Her çar wextê salê dinya hînik e û fîkî wê jî gelekî zehf e. Mentiqekî gelekî siyahî ye xweş e. Hingî ji nav sibe heta êvara pê bêra û mera kolan dikir pê qazme. Dora dara xweş dikir, dar av de dan, heta dermanê dara wa direşand. Wextê vê ca sala cefaf li bajarê me çêbû, miletê Vêdê û miletê Idlibê hemî ketin wî aliyê tevî sê çar sala baran nehat, miletê me feqîr bû. Miletê Vêdê hatin wê dê şixulîn, piçkî miletê wê derê nûkanê piçkî ehemiyet dane jinê û refahiyet dane jinê xwe. Mane ew karê jinê wa dikirin, li vê derê jî jina ew kar dikir. Çûn çandinî dikirin, arkariya zilam dikirin. Bi xwedê jinê me rast e li vê dê çandiyê dikin, bes jinê me dinya dîtine. Jinê we şixul û malê pê ve tiştik dî nedîtine. Tu xweşî nedane canê xwe. Eger ji deh sala û hir ve, ev miletê me yê xerîb ketî wê dide miletê feqîr li wê dê şixulî, ewa xweşîtî dî dibêne xwe jinê we 24 saeta di nav bexça de bîn. Şev û roj berdewam dikirin. Bi şev bexça av didan, ser de wê pîrê bexçê xwe bi şev av didan. Cihê ku em roj newêrinê herinê, jinê we bi şev diçin wê derê kar û şixul dikin. Hemî teht in, hemî gelî ne, hemî çiya ne ew der. Belê demê hîn li wê derê zarokê te nedigotin em vegerin welatê xwe. Zarokê min neqeba vê di wê dê de mabîn di heyirandî. Li wê dê Xwedê dane mezin bîne û ehlê wa li vê derê ne. Gelkî diviyan werin vê derê. Rêkî dûr bî û kufletekî bû şahî bî ne ku munasebekî darûrî çêbiba. Min netkarî ez meselen ez zara bihêlim wê derê, min netkarî ez hemiya bihêlim wê derê, min netkarî ez hemiya nefs li weqt de bi xwe re bînim vê derê jî. Ziyaretê min her pênc sala, çar sala, du sala, sê sala ez carkî dihatim Dêrkê. Lê ku hulê carna bajarê Dêrkê derdiket ser televîzyonê, min min banî cîranê xwe hemiyat kir, min got werin bajarê min, werin bajarê min jî gelekî xweş e, cihê genim e, cihê pambû ye, mentiqekî siyahê ye, cihê betrolê ye. Bajarê me gelekî dewlemend û xweş e. Ne ku bajarê me ne xweş em hatine vê derê. Na ew e qey nesîbê me û qismetê me çi wê di çend salekî heta em çûn wê di me miletê wê dê nas kir. Belê tu dibêjî min ji wan re digot em kurd ê welatê me xweş e. Yanî ewan zanîn kurdîtî çi ye welatê kurd çi ye? Ewan nezanî kurdîtî çi ye ewlî. Wextê me digot nehnê kirat digot ento şo kirat şo hinê li kirat digot kirat çi ne? Gelek cara digot ento. Belê bersiva te ji wan re çi bî? Bersiva min min digot kurd însanên gelkî hêja ne, însanên gelkî zane ne, însanên gelkî şehreza ne. Bes mixabin vê bindestiyê em kuştine. Ka kî di welatê Sûrî de Xwedê daye û hê nifûsa wî tinîne. Bav û bapîrê me kalê me li vê dê çi bîne hê em mektûm bîn. Kî tehemila vê zilmê û zoriyê dike ji xeynî miletê Kurd pê be. Û miletê Kurd di vê şoreşê de jî xwe da xuyakirin, xwe da isbatkirin. Bi xwîna xwe li ser dîrokê nivîst. Ino ku em hene ji milyonê sala ve em li ser vê erdî jiyanê dikin. Niha Kurdê vê dê li wê dê jî ji li wê dê îstbat kirine. Ewa zanî Kurd çi ne. Ew jî gelkî rêz û îhtiramê dine Kurda. Dibêje em jî hiş Kurda dikin çimku xwedî şeref û namîsê ne. Me jî gelek têkilî bi van miletê xerîb re kiriye, bi van nasê xerîb re kiriye. Ji hezar miletî hatiye di nav me de weka mêrê Kurd û jina Kurd bi şeref û namûs me nedîtiye û xwedî soz û xwedî qerar me nedîtiye. Demê hîn vegeriyên welatê xwe çi cudahî ket jiyana we de? Em li dinyakî ji me jiyan kir em hatin dinyak dî Tirkî. Em hatin min ji mala cîranê xwe ji mala ez cîranê mala bavê xwe me ji mala bavê xwe pêdetir min kesek nas nedikir. Min gelkî tengasî dîtin heta dîsa min miletê xwe yê ji bîr kirî û hevalê xwe yê medresê û hevalê xwe yê piçûkatî heta min dîsa hêdî hêdî nas kirin piçkî ji min re bîn astengî gelek nasa silam dikir min min nezanî kî ne ew ez nas dikirim û min fihêt jî dikir ez bêjim ez hewa nas nakim min gelkî ji ber vê tiştê gelkî ez esirîm elhemdulillah dîsa ew tişt hemî vegera û ez ez miletê xwe hemiya nas dikim û îşela Xwedê xêr û xweşiyê bidê miletê me yê Kurd. Bi Xwedê azadî bixê her çar parçeyê me yê Kurdistanê de û îşallah serkeftin û azadî ji miletê me yê Kurd re ye. Belê vê demê nazik de tu îro azadiya jinê tu çawa dibînî? Xwedê jinê xwe azad kir, jinê xwe îsbat kir. Tehediya mirinê dikê, tehediya birçîbûnê dikê, tehediya sermayê dikê, tehediya germiyê dikê ew qabilê hemî tiştî ye. Ev jina zarokê zikê xwe de xweyî dikê ne meha. Rihekî di rihê xwe de xwedî dikê. Neh meha bi ezab û bi sanc û bi êş vê zarokê tînê tehemila tehediya min rê dike û qabilê hemî tiştî ye. Îro jin dereceya yekemîn şoreşa Rojava de ye ku ew ê ev şoreş pêş xistiye jinê. Heta gotine şoreşa Rojava şoreşa jinê ye. Tu çi dixwazî bêjî jina Kurd bi taybet jina li Rojava? Ez dibêjim jinê me yê Rojava bi tevahî Hemî destek bin, dengek bin û dilek bin û kolatî û zulm û zorî bes e. Lazim e em jî me ji xwe xwe isbat kê em azad in. Ji ev jinê azad nebîn bila çavê tê munezema û partiya levdû nenê bila navê yekîtiya jinê levdû binêrin. Navê xwehîtiya jinê levdû binêrin. Ji xwe dijinî bila ev tişt nav me de rabe. Heram e xweha jin herê ser xweha xwe. Heram e jin zilmê li jinê bikê. Bila jin xwe azad kê, koletî bes e û zilmîtî bes e. Lew jin emrê bibê 50 sal, 60 sal, jin nezanê bixwînê, binivîsê bila nebêje ez mezin bîme. Bila emr nekevê di rêya wê de. Bila xwe bidê seqafetkirin, bila bixwînê, bila xwe pêş bêxê. Ez vê dibêjim jinê. Rast e mujtemeek şerqî ne dijinî gotiye cem men'a biyet. Mujtemeek şerqî de heta çara jî dibin. Zemanê xelkê çar dibirin ka kî bi edalet çar jin hevdû re meşandine. Lazim e ev tişta hinê kir ji nava de rabe dînê îslamê ser serê me û çavê me ye û em pêxemberê xwe ve aleyhî selat we selam girêdayîne em dîn û diyaneta xwe ve girêdayîne bes em di dê zilmê ne jî. Em dijî zilmê ne zilma li jinê tê kirin. Divê em çavekî kêm li jinê nemeyzênin. Ev jin dayîk e, xweh e, keç e, jin e. Evê jinê ev jiyan ava kiriye, ev dîrok ava kiriye. Çima em ê zilmê bigihînin vê jinê? Çima em ê bikin di jinî û sê jinî? Çima nê? Lazim e em vê tiştê ji nav xwe derêxin. Jin dikarê hemî karî bikê. Ez mala xwe rê vedibim, ez zarê xwe rê vedibim, ez karê xwe rê vedibim. Wextê jin xwe bi rêxistin bikê û şixulê xwe tenzîm bikê, dikarê hemî karê xwe jî rê vedibê. Jin qîbelê hemî tiştî ye. Tu çawa nê tewafiqê navbera zarokê xwe û karê xwe de dikî? Tewafiq her êvara jin herî ku her êvara jin mala xwe ye. Êvara ez û ba zarwa nav hev de dirwînin. Ez ê meselen kurê min ê kiçik safa pêncê ye. Ez ê bêjim were kurê min ka çi dersê te hene? Ew ê dersê xwe bixwînî. Ka zarokê min sibe çi xwarinê bixwin? Ez bikarim ê şevê ez ê ji wan re hazir kim. Ka çi cilê min hene, kêmasî mala min hene ez ê êvarî pêk bînim. Mane her di rojê vê jinê de her rojekî etla wê heye meselen mala xwe paqij kê an kêmasî mala xwe pêk bînî. Radya Hêvî FM rêz û silavê min gelek li karkerê ku tê de kar dikin hene. Ez dibêjim bijî ji we re ji keça re. Ez min divê keçê dinyayê hemiyê kar bikin û keçê hemiyê dinyayê hemî ji keda xwe ji xwêdana xwe bixwin. Destê xwe li ber kesekî venekin û ez dibêjim serkeftin û serkeftin serkeftin ji bo wî jinê. Gotina te ya dawiyê tu çi dixwazî bijî jinê? Ez dibêjim ez helbestekî dikim hedî û diyarî jinê dinyayê tevahî re. Dibêjim jin jî ne jiyan e, jin nêrgiz û rîhan e, jin di fetlê zeman e, bi amanc û nîşan e, xwedawenda bi rûmet têrwate ye û jiyan e, di şer û cengê giran de pêşawe ye û rêzan e, çek û rextê li ser mil pakrewan û şervan e. Li destekî çiqila gul li destê dî lendan e, pakî jina qehreman bi heşt dibin lingan e, dejna te her pîroz bê, adara me hemiyan e, li çargoşê welatî navê te Kurdistan e. Ez belkî spasiya we dikim ku ew ev derfet dayî me ku deqene dengê me bigihê dinyaya hemîşkê û hûn bijîn hûn ser sera û ser çava hatîn. Gelek bi xêrhatina te dikin û spasiya te jî dikin. Ser çava aleyh selam. Guhdarên hêja em gihan dawiya xeleka xwe ya vê hefteyê ta xelekek dî û hefteyek dî bimînin di xêr û xweşiyê de.